Temaşevanên hêja êvar baş dilbixwîn dara me dîbeyteke taybet bi destûra Sûriyê ji we re pêşkêş dikim. Di vê dîbeyta taybet em ê gelek aliyên destûrê ku di niha di rojeva Sûriyê de ye, di rojeva gelek aliyên peywendîdar de ye. Em ê di vê dîbeyta taybet de ji we re gotûbêj bikin. Îro nûnerê hikûmeta Sûriyê Beşar Caferî li Soçî di konferansa Astana 10 de eşkere got, Destûr mestûreke nû tune ye, wê destûra berê ya Sûriyê were gotûbêjkirin. Ev li aliyekî, lê li aliyê din komîteyek ji 150 kesan hatiye amadekirin ji bo ku destûreke nû ji Sûriyê re deynin. 50 ji hikûmetê, 50 kes yanî 50 kes ji opozisyonê û ji aliyê Stefan de Mistura ve jî 50 kes hatine amadekirin. Çend pirsên girîng di derbarê destûrê de hene. Destûreke çawa? Sûriyê di destûra nû de dibe dewleteke federal yan na? Eger bû dewleteke federal wê mafê Kurdan di wê dewletê de çi be? Madem Kurd pêkhateyeke sereke ne li Sûriyê, çima tenê du nûnerên wan di nava lijneya destûrê de hene? Bi vî awayî hejmara Kurdan li Sûriyê dibe 4%, tevî ku em dibêjin Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibêjin li Sûriyê rêjeya Kurdan 15% ye. Bi nava vê sîstema nû de çarenivîsa rêveberiya xweser wê bibe çi? Van pirsan û gelek pirsên din ez ê bi van mîvanên xwe re gotûbêj bikim. Doktor Ebdulqadir Ezûz, rawêjkarê hikûmeta Sûriyê ku di heman demê de endamê şanda hikûmetê ye ji bo danûstandinên Cinêfê wê ji Şamê bi rêya satelîtê li gel min be. Hekem Xelo, hevserokê Encûmena Teşrî'î li kantona Cezîrê Ji Qamişlo wê li gel min be. Muhammed Yahya El Mektebî endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ji Îstanbulê mîvanê min e û Feysel Yûsif endamê Desteya Serkirdayetiya ENKS'ê ew ê bi rêya satelîtê ji Qamişlo li gel min be. Hûn hemû bi xêr hatin mîvanên min ji her çar aliyan. Diçim Şamê destpêkê dixwazim ji Şamê ji Doktor Ebdulqadir Ezûz dest pê bikim. Doktor bi xêr hatî. Îro nûnerê hikûmetê, nûnerê we li li Sûçî got destûreke nû em qebûl nakin. Ji bo Sûriyê destûra berê heye, em ê wê destûrê gotûbêj bikin. Tê vê manê ku Sûriyê gotûbêjkirina destûreke nû nake û dixwaze guhertinan di destûra berê de çêbike? Êvar baş ji te re û ji tevahiya karmendên kanala Rûdawê û her wisa êvar baş mêvan û temaşevanên we re. Bêguman guman tê de tune ye ku pirsa destûra Sûriyê ji Kongreya Soçiyê derketiye dema ku lihevkirinek çêbû di diyaloga niştimaniya Sûrî de ku nûnerên hikûmeta Sûriyê her wisa nûnerên pêkhateyeke berfireh ji opozisyona Sûriyê li xwe girtibû û dê lihevkirin çêbû ku komîteyeke destûrî bê avakirin û destûra niha ya Sûriyê gotûbêj bike bi riya Vê gotûbêja ku tê kirin, pêşniyar û bîr û baweriyên nû bêne pêşkêşkirin ji bo sererastkirinê yan jî guhertinê. Pirsa gotûbêjkirina destûra niha ne pirsgirêke bi yekcarî lê tu tişt ye ev dema gotûbêjkirin çêdibe ew çi zêdekirinek yan sererastkirinek yan jinavbirinekê li xwe digire lê Nabe ku ev sererastkirin zêdekirin be yan jî jinavbirin be, divê bi mîkanîzmên destûrî bê danîn. Ev mîkanîzmên destûrî jî bi riya wê yekê têne destnîşankirin ku kar ji bo wê bê kirin bi riya referandomekê giştpirsiyekê ku di nav gelê Sûriyê de bê kirin. Dema ku gelê Sûriyê jî erê bike, bêje erê dibe guhertineke dawî, sererastkirina dawî. A li vir pirs ne di pêşkêşkirina destûreke nû ye yan jî gotûbêjkirina destûra niha ye. Hûn amade ne çi di destûrê de gotûbêj bikin? Meselen, hûn amade ne federasyonê di destûrê de gotûbêj bikin, yanî Sûriyê bibe dewleteke federal? Meselen, hûn amade ne gotûbêj bikin ku navê El Arabiyê ji ser Sûriyê rabe? Yanî hûn weke hikûmeta Sûriyê ji van pirsan re vekirî ne? Berî her tiştî birayê birêz. Pirsa doza federalî yan jî guhertina pêkhateya dewletê ji dewleteke navendî bo dewleteke federalî ew ne di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Ev di destê gelê Sûriyê de ye. Lewra dema ku çi projeyeke destûrî bê pêşkêşkirin tê de ev yek cihê xwe bigire û giştpirsî li ser çêbibe û gelê Sûriyeyê wî erê bike wê bibe cihê baweriyê û bê pejirandin. Lê niha dewleta Sûriyeyê yan jî hikûmeta Sûriyeyê hêza wê karîna wê ya yasayî tune ye ku pêkhateya dewleta Sûriyeyê biguhere. Ev yek li ser nav û navê dewleta Sûriyeyê Komara Erebî ya Sûriyeyê jî tê bicihkirin. Ev pirsên girêdayê serweriya Sûriyê ne, divê bi riya erêkirina gelê Sûriyê bê pejirandin. Çimê Stenbolê Mihemed Yehya El Mektebî, endamê Desteya Siyasî ya Opozisyona Sûriyê li gel min e. Birêz El Mektebî bi xêr hatî tu jî. Guhertina sereke ku Îtîlaf dixwaze di destûrê de çêbike çi ye? Êvar baş ji te û ji mêvanên birêz re û ji temaşevanên hêja re. Bi rastî ême em bawerê me bo yekê ye ku naveroka sereke ji proseya siyasî ew e ku veguhastineke siyasî rasteqîne bê encamdan. Ne tenê guhertina gotinekê li vê derê yan hevokekê li wê derê di destûrê de. Em her kes dizane ku destûra ku Partiya Be'es sepand, madeya heştem sepand ku dihêle ku Partiya Be'es serkirdeya dewletê û civakê û gel be bi desthilateke zordest û faşîzm. Êdî em dixwazin ku veguhestinek ji vê rewşa mafyewî ku li ser hêzên ewlehî yên tundrew ava dibe. Em herin ber bi dewleta yasayê û hevwelatiyê ku dadwerî tê de hebe di navbera hemû pêkhateyan û hemû kesan de û û mafên xelkê bêne parastin weke ku çawa erkên wan jî hene. Her wiha madeya 12 jî ku hate gotûbêjkirin di encamnameya Kongreya Soçî de hate gotin ku ew jî sernava sereke bû ku ji nameya ku desteya danûstandkar ji bo berêz Dibistora şand ku tê de hatiye ku ew bi prensîpên sereke tê de hatine komkirin ku hemû Sûriyan li hev kom dike û hemû Sûrî jî li ser kodengên ku bi kar di destûrê de bê kirin. Êdî em guman dikin ku nivîsandina destûrê beşek ji proseyeke siyasî ya hevgirtî û serrast ku li ser bingeha veguhastineke siyasî rasteqîne ku gelê Sûriyê ji ev dezgehên ewlehî û îstixbaratî û îşkencekirinê rizgar bibe. Bi taybetî ku niha em îro li ber wê ne ku rejîmê lîsteyên şehîdan ku nêzîkî 8000 navê şehîdan ku li zindanên wê hatine kuştin li bin îşkenceya vê rejîmê li bin destê lêdan û îşkenceya vê rejîmê. Êdî careke din ez dibêjim ku nivîsandina destûrê nabe ku dûrî û gihiştina bi çareya siyasî ya hevgirtî be. Hinek pirsên girîng hene ku divê werin gotûbêjkirin li Sûriyê. Meselen Sûriyê welatekî ji gelek pêkhateyên cuda pêk tê. Kurd pêkhateya duyem in, Turkmen hene, Çerkez hene, Ermenî hene, Mesîhî hene, Suryanî hene. Hûn weke opozisyona Sûriyê amade ne meselen navê El Erebîye ji ser navê Sûriyê rakin weke berê meselen dewleta Sûriyê. Opozisyon ji vê yekê re amade ye min ev pirs ji birêz Abdulkadir Ezûzî kir. Hûn hûn çawa nêzîkî vê meseleyê dibin? Dema ku ev babet li ser maseya sazan û lihevkirina niştimanî be û hemû alî li ser sazan û lihevkirinê bin di vê babetê de ême jî em ê baweriya me pê bê. Lê em naxwazin ku em nikarin garantiyê bidin derbarê vê yekê ku Ji bo piraniyê û kêmiyê li ser asta. Ez dixwazim helwesta we bizanibim yanî aliyên din çi difikirin bira bifikirin. Hûn çawa difikirin? Weke ku min got birêz ême tu kêşe li cem me tune derbarê vê mijarê. Ême em dibêjin ku tiştek hemû Sûriyan li xwe kom bike û li xwe bicivîne ême em li gel wê yekê ne û em qebûl dikin. Em li naverokê dinerin ne tenê em li ser navan dinerin û temaşe dikin. Tu kêşe ji bo qebûlkirina nav Wê tune be ku piştî serxwebûna Sûriyê ku navê wê Komara Sûrî bû. Em qebûl dikin lê ev yek divê li gorî yan jî li gorî wan sazan û lihevkirinên niştimanî be. Ez dixwazim ku amaje bi wê yekê bikim niha di vê çarçoveyê de ku bi ti awayî nekeve warê piraniyê û kêmiyê û li gorî Neteweya û pêkhateyên neteweyî û tayfî lê li gorî proseya siyasî û rewşa siyasî be. Êdî hemû gelê Sûriyê weke hev in û hemû kesên Sûriyê weke hev in û hemû hemû mafê wan û hemû erkên wan jî weke hev in. Êdî em li dewleta hevwelatiyê digerin, dewleta Sûriyê digerin ji bo hemû pêkhateyên xwe. Cem Birêz Ebdulqadir Ezûz, Birêz Ezûz, Lîsteyek we jî amade kiriye. Yanî hikûmeta Sûriyê jî lîsteyek ji 50 kesî amade kirine. Teslîmî Stefandê Mestûra kirine. Di nava wê lîsta we de ji xeynî ereban pêkhateyên netewî yên din hene. Meselen di nava lîsta we de kurd hene yan na? Bêguman ji xwe ev yek guman tê tine ku heya vê gavê bi awayekî fermî nehatiye aşkerekirin ku naveroka wê lîsteya berbijarên Komara Erebî ya Sûriyê kî ne. Ev jî ji wek parastineke ji tevahiya pêngavên ku têne avêtin da ku ev prose bi awayekî serkeftî birêve biçe. Pişt re wê danûstandin bê kirin lê ez ji te re vê rastiyê dibêjim û ez yek ji endamên şanda hikûmetê ya beşdar di Cinêv û Soçî de bûm jî. Komara Erebî ya Sûriyê gelekî giringî dida vê yekê di nav şanda Cinêvê de jî got divê nûnerên xelkê me yê Kurd yê niştimanperwer di nav de be her wisa jî li Kongreya Soçî bi tu awayekî pêkhateyên çandî yê Sûriyê nayên dûrxistin. Çend rojan şandeke Encûmena Niştimanî ya Sûriyê yan jî Encûmena Sûriya Demokratîk serdana Şamê kiribû li merkezî ji Sûriyê re daxwaz dike. Dibêje em bi nûnerên hikûmeta hikûmeta Sûriyê re rûniştin û me daxwaza Sûriyeke li merkezî ne navendî kir. Sûriye ji vê yekê re amade ye hikûmeta Sûriyê ku bi Kurdan re gotûbêj bike ku ew Sûriya niha bibe Sûriyeke le merkezî ne navendî? Pirsa navendiyê belê dewleta Sûriyê hem jî hikûmeta Sûriyê piştevaniya wê dike ji ber ku nenavendiya îdarî ji xwe tê bicihkirin li nav erda Sûriyê. Nenavendiya îdarî bi riya yasaya rêveberiyên mehellî yên xwecihî Mersûm 107 tê bicihkirin ku ew li Sûriyeyê tê bikaranîn û ji xwe ew heye. Bendên vê mersûmê bi di ber çavan re wê yekê derbas dibike ku pêdiviya her deverekê, her herêmekê çi heye, dabeşkirinek ji yekeyên îdarî re heye. Di encamê de di hindek aliyan de bi awayekî xerab tê bikaranîn û ne ektîv e. Ev yek jî hatiye gotûbêjkirin ku divê ev yasa bê ektîvkirin. Dibe ku hindek bendên wê jî bêne guhertin ku xizmeta pêşxistina Nenavendiya îdarî bike. Stenbolê birêz ji birêz Yahya El Mektebî dipirsim, birêz El Mektebî meselen Kurd rêjeya Kurdan li Sûriyê 15% ne lê tenê du nûnerên Kurdan di nava lijneya destûrê de hene. Kurd dibêjin neheqiyeke mezin îtîlaf yan jî opozîsyon li me dike. Hejmara me, rêjeya me bi vî awayî dibe 4%. Hûn nafikirin ku kêmneteweyên li Sûriyê meselen Kurd in, Turkmen in, neteweyên din in, neheqiyeke mezin di nava opozisyonê de li wan dibe, bi vî awahî li wan bû jî neheqî. Bi rastî Îtîlafa Niştimanî ya Sûrî her dem dide ber çavê xwe vê pirsa han dide ber çavê xwe û her kes dizane ku Hewas Xelîl yek ji navên ku hatine kandîdkirin ji bo Komîteya Destûrî û ji ew jî ji beşê ji behra Îtîlafa Niştimanî ye. Lê platformên din yên opozisyonê hinekî ev danûstandin ne gelekî durist e li cem wan, em jî ne razî ne derbarê vê pirsê û vê mijarê. Hûn dizanin ku ev pirs pêwîstiya wê bi danûstandinan di nav desteya danûstandinan de heye. Êdî her aliyek wê kandîdên xwe pêşkêş bike û pêşniyar bike. Rast e li vê derê ev xelelek di vê yekê de heye û lê ez dibêjim ku Îtîlafa Niştimanî vê yekê ber çavê xwe digire û berdewam jî bi cidî li ber vê yekê radiweste ji bo ku heftera zû di vê yekê de hebe û dengê kurdî beşdar be û amade be di deveran de û di wan wêstgehan de yên girîng di pêvajoya proseya siyasî de. Qamişlo, Nîvanê me ji Qamişlo jî amade ne. Hekem Xelo, Hevserokê Encûmena Teşrîî li ya Kantona Cizîrê wê ji Qamişlo li gel min be û Feysel Yûsif, Endamê Desteya Serkirdayetiya ENKS'ê. Hûn her du jî bi xêr hatin her çiqas dereng e em ê zeman baş bidin we. Birêz Xelo Kek Hekem bi xêr hatî. Meselen êdî encûmenên danîna destûra Sûrê têne amadekirin û hûn jî hatine piştguhkirin, hatine îhmalkirin. Nûnerên Rêveberiya Xweser di nava wan encûmenan de cih nagirin. Ev nabe sebeba wê yekê ku êdî Rêveberiya Xweser di dema pêş de bikeve xeterê. Yanî li dem li derveyî van hemû hevdîtinên siyasî yên navdewletî be bi taybetî jî destûr. Kak Dilbixwîn em te û mêvanên te her wiha temaşevanên hêja silav dikin. Bi rastî min dixwest bersîvên birêz Ezûz Bigihaşta me lê mixabin dengê wî negihaşt me. Teqenî ya we nizanim îro ne gelkî serkeftî ye. Deng nehat me bi rastî bersîvê wî tevam deng nehatin me. Lê ema ji xwe di çarçeva destûrê de yî ji xwe pirsa te diyar e. Helbet ji bo destûrê welatekî ku tu çêkî li merhelakî nuh e gerekî hemê pêkhatî tê de muşarik bin yanî tê de beşdar bin. Her wiha di qerara Meclisên Emin de a Netewên Yekbûyî jî di di du di du pênc çar de ew jî ev tekîd kiriye ji bo destûrekî Sûrî hemû kes tê de beşdar bibe û kesekî paşguh nebe. Lê ema di bin hin ecindatên iqlîmî bi rastî nûnerên Rêveberiya Xweser hatine paştguhkirin. Lê ev jî tê wê maneyê ku îro Rêveberiya Xweser beşekî Fireh ji erdê Sûrî bi rê ve dibe, şerê tîrorê kir, li hember tîrorê xwîn da, ked da, welatiyên Sûrî parast, aştiya civakî parast di herîmên xwe de, rêveberîkê îro serkeftî li astekî bilind e, serê 30% ji zêdetir kêmtir ji erdê Sûrî, cografya Sûrî ev rêveberî bi hemû pêkhatiyên xwe Kurd in, Ereb in, Suryan in, Tirkman in bi rê ve dibin. Ê ji xwe ge ev beşahanê ji ev beş go tevlî hevpeymana civakî nebin yan tevlî destûra Sûrî nebin tê wê wateyê ev destûr temsîla hemû Sûriya nake. Ji xwe wê gavê wê îrada beşekî civaka Sûrî tê de ne mewcûd be. Ji bo wê jî ew destûr wê ne rewa be heya astekî bilind. Qediya destûrê di Eger bû kek hekem, meselen li derve, belê kek hekem, li derve hevdîtin têne kirin, lîste hatine amadekirin, her aliyekî 50 navên xwe amade kirine, eger hat û ew munaqeşe edî ceddî bû di dema pêş de kete praktîkê. Hûn li derva ne, hûn ê çi bikin? Yanî eme ji bo me em xwedî projakên me gotiye sûrekî nenavendî. Ji xwe riya diyalogê jî di navbeyna me û rejîmê de vebûye, rûniştinekî jî çêbû. Rejîm jî îro beşekî sereke ye di aloziya Sûrî de terefekî muhim e. Hîm jî şer'iyeta xwe distîne, şer'iyeta navnetewî distîne. Helbet ême ji bo me em dîsî dîsî dubare dikin giring e û gerek e û lazim e ku heme beşên Sûrî tev lê bibêne û kesekî ji derveyî vê nîqaşê û vê mucadelê nebe. Ji ber evaya qedera pêşeroja Sûriya tîne ziman. Ev qedera me diresimîne wekî Sûrî di welatê xwe de, di Sûriya de ka gelo em ê çawa bi hev re jiyan bikin, em ê çawa wê şeklê desthilatdariyê, mafên merova, mafên kesayeta, mafên netewa, ev giştikî gerekî îşkalîne di destûrê Sûrî kevin de. Bi rastî ew tenê ne gotina Cumhuriyel Erebî ye, Tenê ew îşkalîkê di di destûra Sûrî de na, nav tenê ne îşkalî ye. Em dizanin destûrê Sûrî ji 1920 an de heta ê 2012 de her gav di teracuê de bû di aliyên mafên netewên cuda wekî Kurd, wekî Suryan tim gav li pêş paş avêtine yanî pêşketinî tê çênebûne û heta jî ku çûye dewletekî îstibdadî şimûlî. Ev pirsgirêknî ceddî li destûrê Sûrî de vana giş dibê bê nîqaşkirin. Dewleta emnî dibê di hilweşe, teedudî hebe, întîqal sulta dibê hebe, mafên netewên din dibê demana wan hebe, yanî heta dibê di cem me metruhê hin binûdên fewq destûrî ew tiştnî damin bin ji bo netewên me ji ber em dizanin di hişmendiya civakê anha de ne garantiya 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 sindoqa întîxabî wê tune be. Baş e. Ez ê biçim cem Feysel Yûsif, endamê Desteya Serkirdayetiya ENKS'ê. Kek Feysel, hûn di nava îtîlafê de ne, we xwe ji îtîlafê qut nekir, tevî ku gelekî ji we hate xwestin ku êdî ji ji îtîlafê bi dûr kevin, ji ber ku weke tê xwestin îtîlaf heqê we nade. Heqê we înkar dike, qismekî biçûk ji heqê we dide we. Hûn çima qebûl dikin du endamên we di nava komîsyona destûrê de hebin, tevî ku pêwîst bû di navbera pênc heta heft kesan de be? Çima we qebûl kir? Wê du kes çi bikin li hemberî 48 kesan? Spas. Ême em berî her tiştî rêkeftina me yî bi Îtîlafê re xalekî serekî tê de dibêjê divê ew jî bi me re bixebtin ji bo îtîrafek destûrî bi mafê miletê Kurd li Sûrî li gor uhûd û mewasîqa xalekî sereke ye ewna. Bi qasî wê jî wextê îro em beşdar in bi di endama qebûlkirin û neqebûlkirin em berdewam in tê de ku li ser nerîna daxuyaniya Riyad ya ku ê ne îtîlaf tenê Mosko, Qahîra, Tensîq ê kesê dîtirê timam ino em ê ber pê bidin ew bê bingeh ji bo destûrê paşerojî Sûriya ino Sûriya miletekî gelek netew û çareserkirinek ji qediya kurdî re. Ne mesela beşdariya bi diduwa em wilo bi hewerên di opozisyonê de îro didone lê bi hinek kesê dî jî ê di nav civaka sivîl de jî wê hebin û em ê ber pê bidin hê zêdekirin. Lê ser timamî jî îro îtîraf bi Encûmena Niştîmanî Kurdî wek pêkhatekî serekî ji qîbel desteya tefawdê timamî hatiye kirin û ew dibêje Encûmena Niştîmanî Belê, belê. Mesela destûrê meseleyeke çarenivîsê ye bi rastî, meseleya qedere ye. Yanî qedera hemû neteweyên di nava Sûriyê de destnîşan dike. We daxwazên xwe ku hûn ji di destûrê de dixwazin bikin ji bo Kurdên Sûrî. We ew daxwazên xwe bi îtîlafê, bi opozisyonê dane qebûlkirin. Meselen hûn federalê dixwazin. We bi hevalên xwe ku hûn pê re kar dikin opozisyonê, we federalî bi wan daye qebûlkirin. Ku hevkarên we ne, hevpeymanên we ne. Belê. Yanî ême heta niha wek mişterek got rêkeftina me bi îtîlafê re mesela xala herî serekî ku em dibînin ser destûr re îtîraf bi mafê miletê Kurd û hebûna miletê Kurd bê. Em ji wê xilas bûne. Em mesela daxuyaniya Riyadî dido ew jî dibêje Sûriya welatekî gelek netewe çareserkirinek ji qediya Kurdî re timam bi me re ne. Ya dî rengê la merkeziyeta Sûriya jî hê heta îro tiştek safî nebûye, em ê ber pê bidin dan û standina bikin, ewa ku bi çi rengî ma bê qediya Kurdî îro jev nayê parçekirin, cografî, siyasî timam bi hevdûr e û heta hedekî gelek kesê di opozisyonê de ê demokratî, ilmanî hêdî hêdî bi me re disekinin û em ê ber pê bidin bingehên xurtayî ku li pey meclisê û tiştê daxwazê wê bi kar were. Gavê ewil îtîraf bi Encûmena Niştîmanî Kurdî bû em ji wê xilas bûyîne ino ewê nerîna xwe wek pêkhatekî netewî Kurdî wê bi kar werênê û wê endamê wê hazir bibin û em bi va pêkhatê dî jî ê opozisyonê re jî em beşek ji wana nahêlin ku heta niha em dengê xwe nagihênine wana, tefahumek heye, heta kesê navdewletî jî. Ne muhîm e? Çima hûn dibêjin reqem ne muhîm e? Çima reqem ne muhîm e? Yanî Kurd 5% reqem çima ne muhîm e? Û tenê du endamên we, du hevalên we di nava lîjneya destûrê de ne. Yanî reqem muhîm e kak Feysel. Sibê di nava gotûbêjan de reqem quwet in. Em reqem em ez dibêjim reqem quwet e lê bi qasî wê jî ew rengê ku pê biryar bê standin di hundir wê komîta destûrî ya ku çê bibê heger bi piranî û mesela wek erebî dibêjin ekseriye weqeliye bê em 15% bin û 20 jî bin li gor xwe piranî ne em in. Ê me em ber pê didin îro em dawa tewafqê dikin em di do bin wele em sê bin û em dawa zêdekirinê dikin di odeyên dî ku di komîta destûrî de wê çê bibin. Em wilo jî bawer in em ê tevlî bibin temamen. Lê ya herî muhim em qebûl nakin û em dengê xwe digihênin ku ne bi mesela piranî û eqeliyê biryar bê standin. Em xwediyê qediya miletekî ne li ser erdê xwe û em wilo jî dawt dikin. Tiştekî dî jî dibêjim têbînekê îro Siryan Aşûrî jî ew jî xwediyê qediyek qewmî ne. Em wana dest bi dest û mil bi mil em ê di va mesela de kar kar bikin. Belê, ez ê biçim Hêzû ji gelek tiştê ku em dibêjin wê em ê li ser bişuxulin. Ez ê biçim Şamê, Ebdulqadir Ezûz li gel min e. Birêz Ezûz, doktor tu dibînî yanî divê heykeliya hikûmetê were guhartin, divê gelek tişt di nava destûrê de bêne guhartin, ne çend xal yan jî destûr were nûkirin. Divê destûra Sûriyê bi temamî were guhartin ji ber ku heta niha mafê hemû netewe û kêmnetewên ku li Sûriyê hene hatine xwarin. Meselen Hekem Xello behsa gelek tiştan dike. Dewleta Sûriyê dewleteke emnî ye. Divê bibe dewleteke lemerkezî. Sûriyê ji vê yekê re amade ye gotûbêj bike. Bê guman ji xwe guman di vê yekê de tune ku îro pirsa destûrê ew hêviyên gelê Sûriyê nîşan dide. Bi riya destûrê gerentî ji bîr û baweriyên çandî, rewşenbîrî, neteweyî her wisa bi riya destûrê jî pirsa maf, azadî, erk û tiştên din û pirsa dewletê û çawa Deselatê wê û girêdibên bi hev bên girêdan tê gotûbêjkirin. Îro dema ku lihevkirinek çêdibe di navbera komîteya destûrî de piştre jî wê her guhertinek yan sererastkirinek, zêdekirinek yan ji navbirinek ji aliyê gel bê qebûlkirin, bêguman di wê demê de wê rewabûnekê bide tevahiya hêviyên ku heye. Lê dewleta Sûriyê wek ku heye, Ew guh nade bi mesela piranî û kêmaniya siyasî, lê ew guh dide pirsa welatîbûnê. Her kes jî dizane ku dewleta Sûriyê û li gor destûrê ew cudahiyê naxe navbera welatiyên xwe li gor etnîkê yan li gor reng yan li gor tiştê din. Ev ji ti dabeşkirina partiyên siyasî û taifî li Sûriye tune ye. Rast e hindek alî dixwazin vê ev yeka an pêk bê ku nimûneyeke Iraqê li Sûriyê bê avakirin. Lê pirsa pêkhateyan birayên birêz dizanin ku dewleta Sûriyê li cem wê ti pirsgirêk bi Kurd re tune ye. Pirs, pirseke bû girêdayê serjimêriya 1962 bû. Amade ne çi bidin Kurdan ku 15% ne li Sûriyê. Belê, wek min ji te re got û her kes jî dizane ji dema ku yekem partiya siyasî di sala 1957 de yekem partiya kurdî hate damezrandin, di wê demê de projeyeke kurdî li Sûriyeyê nebû. Piştre Kurdistana Rojava piştî dagîrkirina Amerîka ji Iraqê re hat danîn. Wek min ji te re got fobiya kurdî li Sûriyeyê tune ye. Sûriye serbilind e bi kurdên xwe, serbilind e bi welatiyên xwe yên kurd. Çi kesê ku nizane jî Sûriye gelek serokê wê, serokê Sûriyê ji di koka xwe de kurd bûn. Wê dikin ku em û kurdan birayê hev in û pêkhateyeke sereke ne, nesîcil qewmî, nesîcil net. El Wetenî gelek tiştê vî rengî dibêjin lê. Gotineke tenê jî gotinek ne cumleyek. Gotineke tenê jî di destûra Sûriyê de behsa Kurdan nake. Yanî Kurd ji hemû mafan mehrûm in li Sûriyê. Hûn amade ne çi Kurdan, çi çi mafan bidin Kurdan? Birêz, berî her tiştî dewleta yasa, dewleta welatîbûnê ji bo çi kesê ku vegere ew cudahiyê naxe navbera welatiyên xwe. Nabêje etnîka wan çi ye, koka wan î neteweyî çi ye. Nehiştina cudahiyê ew karekî cîhanî ye. Dewleta Sûrî jî endam e di wê ragihandina gerdûnî ya mafên mirovan. Wê çawa pirsa Kurd li Sûriyê, navê Kurd li Sûriyê bê bicihkirin? Her kesê xwediyê nasnameya Sûrî ye, ew welatî ye, mafê wî bi temamî heye û erkê wî jî bi temamî hene. Ev pirseke divê wek min ji te re got, nabe ku Sûriye bibe welatekî taifî, ne li ser esasê etnîkî, ne li ser bingeha taifî. Ev ji bo pirseke ji bo dabeşkirina Sûriyê ye. Em ji vê yekê qebûl nakin. Gelek ezmûn jî hene me dîtine. Her kes dizane, xelkê me yê Kurd jî dizanin ku welatên Rojava di her demê de bi pirsa Kurdî dilîze. Ji dema Memlekeya Kurdistanê 1922 wan û di dema Komara Mahabat û Komara Lacîn û heya herî dawiyê de giştpirsiya Kurdistanê 2017 de û dagîrkirina Tirkiyê ji Efrînê û koçberkirina xelkê me yê Kurd di her demê de Dijî pirsa kurdî dijmin digên hev. Wek min ji te re got fobya tune ye. Rast e hindek hewldanên taîfekirina civaka Sûrî li ser bingeha etnîkî û taîfî heye. Lê lê îro ji bo ku da ku careke din aştiya civakî cihê xwe bigire, aştiya xwecihî cihê xwe bigire divê ev têgeh cihê xwe negirin. Divê em giringiyê bidin dewleta yasa û welatîbûnê. Stenbolê Mihemed Yehya El Mektebî, birêz El Mektebî meselen Min niha li Doktor Ezûz me gudarî kir, yanî amade ne hemû mafên Kurdan bidin û êdî dewleteke taîfî namîne, heqê Kurdan rast e hatiye xwarin lê fobiya Kurdan li Sûriyê tune ye. Îtîlaf, opozisyon, desteya danûstandinan ya bilind ya opozisyonê amade ye çi bide Kurdan li Sûriyê di destûrê de? Ez dixwazim çend xalan tekeziyê li ser wan bikim. Yekem tişt em li gel Yekîtiya Ziviya Sûriyê ne û hemû pêkhateyên Sûriyê mafên xwe bistînin û di serê wan de jî birayên me yên Kurd hemû mafên xwe bistînin. Çi bi rêya destûrê be çi jî bi rêya pêwendiyên ku wê di jiyana siyasî de be di siberojê de. Ez dixwazim ku li vir rê bidime ku ez bi bîr bînim ku rejîma Esed hemû kes dizanin ku rejîma Esed birayên me yên Kurd ji hemû mafê wan Bê behriştin girêdayî kar û damezrandinê her wiha pirsa pirsa mektûman ku naskiriye her wiha li zindanên xwe jî li zindanên îstixbaratê xwe bi dehên çalakvanên Kurd girtin di sala 2012 serhildana 2004 de jî. Êdî dema ku em behsa dana mafên Kurdan dikin, dibe ku di riya ragihandinê de be em dixwazin ku avakirineke rasteqîne ji Sûriyê re hebe ku welatê her kesî be. Û bi rastî ez dixwazim bi zelalî bibêjim ku gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe derketin di şoreşê Ji bo ne ji bo guhertina guhertinên dîkorî ku destûrê dibe kirin ku hin desthilatên îdarî bêne danîn. Lê gelê Sûrî milyon şehîd nexta û nirxê azadiya xwe da ji bo ku siberojeke baş ji Sûriyê re be ji bo hemû pêkhateyan. Êdî careke din em tekez dikin weke ku birêz Fêsel behs kir. Rêkeftin di nav me de heye, di navbera me de heye ku em bi hemû rêzgirtin û bi awayekî baş lê mafên birayên xwe yê Kurd û wiha jî hemû pêkhateyên Sûriyê. Ev yek jî bi saya Xwedê wê li ser maseya da sazan û lihevkirina niştimanî be ku em her dixwazin ku lojîka lihevkirinê be ne li gorî piraniyê û kemîneyê. Êdî divê em behsa vê yekê nekin ev lojîka piranî û kemîneyê bi rê ve naçe. Eqeliyet in û pir îhtîmam ji bo wan nayê dayîn. Çi garantî heye, çi deman heye ku di dema pêş de ew her eqeliyet nemînin di nava we de? Hûn çi demanê didin weke opozîsyon? Birêz, em weke gelê Sûriyê pêwîst e ku em hevdu qebûl bikin. Aliyek tine ku garantiya ji bo aliyê din pêşkêş dike. Em hemû gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe pêwîst e ku em li gel hev bi hevjiyanê berdewam bikin. Pêwîst e ku em siberoja xwe li gel hev amade bikin, bi hev re amade bikin, ava bikin. Pêwîst e ku em van belgenameyan û van pirtûkan û van rêkeftinan têxin warê cîbicîkirinê û em rêgiriyê li pêş gotara şofînî û gotara kîndariyê bikin û a ku dihêlin ku dîwaran di navbera kolanên Sûrî de ava bikin û pêkhateyên Sûriyê de. Êdî em dixwazin ku Agadariyek hebe, zanebûnek hebe û rijdbûnek hebe ji bo ku gelê Sûriyê hemû destê hevdu bigirin û bi yek destî bi hev re bin. Te bihîst him opozîsyon yanî weke Kurd hemû mafê Kurdan dide hem jî hikûmet Abdulkadir Ezûz jî dibêje yanî Kurd didî dikarin di destûrê de bibin xwedî hemû mafên ku dixwazin. Ev deman e, demana vê yekê heye, hûn weke Kurd, weke Rêveberiya Xweser vê yekê temam dibînin di destûrê de? Yanî we têr dike? Yanî di destûrê Sûrî çûyî de bi rastî Tiştekî Kurda tu mafê Kurda tê tune, bilekis destûrê Sûrî me got hindik hindik ber bi destûrekî ji aliyê yek netew de tersîxa qewmiya erebî dikir, Sûrî pir rengiya wê pir çand û seqafatê tê de nedît û tu maf nedan wan. Ji xwe ev rastî ki Sûrî ye, heqîqeta Sûrî ye, pir çand in, pir netew in, pir ol in, pir mezheb in. Hege ê ku destûra Sûrî deyne ji bo pêşerojê van rastiyan nebîne, Bi rastî wê destûrekî lewaz be, destûrekî têra Sûriya neke, wê cihê aloziyê be û cihê nakokiyê be pêşerojê de. We qet muhawele kir kak Hekem, we qet hewl da. Îxtîsar bikin û îxtîzal bikin mafê. We qet hewl da ku hûn jî di nava van licneyan de, van komîsyona de cih bigirin? Çi ji aliyê hikûmetê ve, çi ji aliyê opozisyonê, çi ji aliyê destûra ve? Ez dixwazim bes temam bikim yanî îxtîzal bikin mafên Kurda bi mafê muwatin hemwelatîkî ev şaş e. Kurd netewekê resen e li ser axa xwenî dîrokî ne. Vê rastiya wê opozîsyon û rejîm herdû dibê bibînin û li ser vê esasî garantî hebe ji bo ev mafaya sibe nê pêlêkirin. Yanî Kurd di sîstema Baas de hemû siyasetên şofînî li hember wan hatin pêkanîn û heta rojan îro. Yanî em nakevin tefasîla û tefasîl gelek in û em nayên îstixdamkirin ji qîbel Amerîka û dewletê ji derve be. Em Sûrî bûn û ji destpêka Sûrî de ji 1922 heta roja îro em Sûrî ne bi îmtiyaz û kesek nikare muzawedê ser wetaniyeta me Sûrî bike û tim jî projeyê me ne projeyê înfîsalê bûn di heme cîhet û leyanên siyasî û Kurdî çi li Meclis Wetenî Kurdî be çi Li hereketê me bi ê îro rêveberiya xweser de. Yanî van hawa me tawanbar bikin, bi rastî evana gotinî nayên qebûlkirin. Ema ji bo ku em hewl bidin, rast e, em hewl didin ku em tevlî opozisyonekî demokratîk bibin, em li hember rejîmekî şofînî, li hember rejîmekî îstibdadî, rejîmekî ku ew sebebên aloziya Sûrî ye, ji ber alozî bi xwe di keyanê rejîmê de ye. Ev rejîm bi rastî dibê bê guhertin, em herin Sûrîkî nuh, Sîrokî demokratîk, Sûrîkî garantiya hemû mafên însanan weke kesayet û weke. Cemaet jî wekî Etheniyet di destûrekî nuh de hebe û em hemû dosiyên aloz in di Sûrî de em piştguh nekin. Em nebêjin wela dîs ez dubare dikim pirsgirêka me tenê di şexsê reîsê cumhuriyetê de ye na. La merkezî tenê bes e kek kek Hekem kek Hekem hûn la merkezî dixwazin yanî sîstemeke ne navendî ji bo Sûriyê dixwazin. Ne navendî li Sûriyê pêk were mafên Kurdan hemû bi dest dikevin? Yanî li kêleka navendiyê helbet wê garantî wê demana ku mafên Kurda di destûra Sûrî nuh de hebin, mewcûd bin. Eger tune bi di destûrê de ji xwe navendî terê nake. Ema navendî çima? Navendî ji bo wê îstibdad ku dîsî dubare nebe, bi rastî ji bo ku nîzamekî şimûlî dîsî çênebe, ji bo ku garantîkê hebe, Kêmnetew yan jî hin herîm in ku di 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 pêvajoya Sûrî de bi rastî îhmal bûbûn. Yanî em bêjin îro Rojhilatî Feratê bi rastî îhmalekî di heme aliyê xwe de tê kirin ne tenê ji bo Kurda jî ji bo netewên din jî ji bo birayê me yên Ereb jî û birayê me yên Suryan jî ê ku di van herîma de jiyan dikin yanî edalet di tewzîa dexil de tune, projeyê ku dihatin avakirin tune, Ji bo pêşketinê ku aborî ku di wan welatan çêbibe tune, ji xwe li kêleka wê jî iqsa û tehmîşa Kurd in, Suryan in, Turkman in weke netewnî resen in di vê xakê de ne. Vê rastiyê dibê bê dîtin. Li ser vî esasî nenavendî garantiya ku em karibin dewrekî bilîzin. Belê. Diçim cem Feysel kak Hekem. Kak Feysel me niha gudarî kir yanî pir ferqeke mezin nabînim di navbera daxwazên we weke opozîsyon û di warê destûrê de û daxwazên hikûmeta Sûriyeyê û daxwazên rêveberiya xweser. Ferqa we çi ye meselen? Hûn ne navendî le merkezî dixwazin ji bo Sûriyê yan jî sîstemeke federal, federatîf dixwazin? Heta vê dema ku niha em dipeyivin jî û em ê berdewam jî bin bi dan û standin û hevpeyvîna bi kesê birederin ê ku em wa bi hevdû re di muaredê de bê jî dan û standin di riyadê mistora û nîzam em xwedî ne ji nerîna kurdî tevayî re ya ku 2012 em li partiyê kurda timamî bi hevdû re weqeandî ino em ber pê bidin Sûriya wek heyî Sûriya gelek netew Sûriyak fîdral, Sûriyak ku tê de miletê Kurd bi karê bi mafê xwe şeh bibê. Ev nerîna Kurdî tevayî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser dixebitê û bi qasî wê jî bi opozisyonê û xeyrî warê jî dê û distênê. Lê rejîm heta niha ew destûrê 2012 wek berî niha jî te kerem kir, tiştek navê Kurda tê de nîne, li gotina zîvirîne heta xalê niha Dibêje parastina tenewu'a seqafî ne teedudiyê seqafî ye jî. Êma em dibêjin miletê Kurd divê di Sûrî de wek miletê Ereb bi mavê xwe şehe bibê û em îro dibînin miletê Ereb di Sûrî timamî de muarede û xeyrî muarede em û Kurd û timam em bi hevdû re karibin destûrekî deynin bi çavdêriya îro kesê navdewletî ku careke dî miletê Kurd ewa ku heta îro Projeyê tinekirinê li ser Kurda dimeşin ji Hîzam Erebî yan jî meselê bêhewiyê ewa ku xelk heta niha jê têşê, xortê wa, kesê wa heta niha tiştek bi dest nexistine di hundirwê welatê Sûrî de. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî, wek pêkhatekî, wek nûnertiya miletê Kurd û nûnertiya xwedî ne ji nerîna Kurdî tevayî re Em berdewam in tê de û gavin baş jî em ê tê de me avêtine û em ê tê de bimeşin. Kak Feysel ez ê biçim Îstanbulê tenê deqe nîveke min ez bar dikim. Maye Mihemed Yahya El Mektebî birêz El Mektebî hûn hûn amade ne meselen li gel rêveberiya xweser ku ew jî bêguman yanî hêzeke gelekî girîng e li li Sûriyê rûnin li ser maseyekê bi hev re nerînên we ne gelekî cuda ne. Meseleya destûrê gotûbêj bikin nerînên xwe bikin yek. Yani yani الإدارة الذاتية Rêveberiya Xweser berê xwe da kujerên xwe li Şamê. Ew em hemû dizanin ku ew rêkarên tund ku rejîma Esed li dijî birayên me yên Kurd kirin, di dawiyê de jî arasteyeke wan ber bi Şamê ve hebû û em wiha dibînin cihê kujerê zarokan û karhênerê kîmawî çawa wê wê hevtêgihiştin di navbera aliyekî ku dibêje ez demokrat im û dîaya demokratiyê dike. Gelekî teng e. Û di navbera aliyekî kujer de. Bi her hal gelekî spas Yehya Mihemed Yehya El Mektebî endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ji Îstenbolê, Hekem Xello hevserokê Encûmena Teşrîî ji Qamîşlo, Diktor Ebdulqadir Ezûz rawêjkarê Hikûmeta Sûriyê ji Şamê û Feysel Yûsif Endamê Encûmena Serkirdayetî ya ENKS'ê jî ji Qamîşlo li gel me bûn. Zor zor spas ji we re ku hûn Mîvanê programa min bûn û spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku heta vê saetê li me temaşe kir. Bimînin di xweşiyê de û şev baş. تەلەگرامی تۆڕی میدیای ڕووداو. بۆ زانینی نوێترین هەواڵ و زانیاری بەشدار بە لە کەناڵی تەلەگرامی تۆڕی میدیای ڕووداو و ئاگەداری هەموو پێشهاتەکان بە. لە هەر شوێنێک بیت ڕووداو لەگەڵتدایە.